Li Dêra Zorê li taxa Sînaca û Resafê pevçûnên tund navbera rêxistina Daişê û hêzên rejîmê de rûdan. Her wiha firokeyên rejîmê yên leşkerî bajarokê Cefra yê li nêzî balafirxaneya leşkerî bi 4 êrişîn asîmanî armanc kirin. Di heman demê de çalakvanan ragihandin ku firokeyên navnetewî bi êrişeke asîmanî taxa Salihiyê li bajarê Elbûkemal armanc kirin. Li gundewarê Hemayê li Sehlilgab artêşa Azad erebeyekê rejîmê li ser rêya Merdaş û Qahîra de bi mûşekan armanc kirin û di encama wê de 5 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha li bajarê Keferzêta û Letamî de firokeyên rejîmê bi bermîlên teqînar ew dever armanc kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan birîndar ketin û gelek ziyanên madî çêbûn. Li Helebê artêşa Azad hejmarek bargehên rejîmê li taxa Eşrefiyê kontrol kirin. Piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re û di encama wê de 20 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wisa li Eniya Ezîze û baxçeyên Mellah artêşa Azad bi mûşekên hawinê bargehên rejîmê armanc kirin. Di heman demê de li gundewarê Helebê firokeyên rejîmê bajarokê Mayr û Bezzac bi bermîlên teqînar topbaran kirin û di encama wê de hejmarek ji sivîlan birîndar ketin. Li Himsê firokeyên rejîmê bajarokê Girnata bi bermîlên teqînar armanc kirin. Di heman demê de li gundewarê Himsê jî artêşa Azad bi mûşekên hawinê rêbenda Milûk topbaran kirin û di encama wê de hejmarek birîndar ketin. Her wiha firokeyên rejîmê bajarê Holê jî bi bermîlên teqînar armanc kirin.